Belê li ser gefên Erdogan Tirkiye beramberî Rojavayê Kurdistanê em derbasî Qamişlo dibin. Sekreterê Partiya Aştiyê Telal Mihemed ji Qamişlo li gel min e. Dembaş kekê Telal, kek Telal Tirkiye ji derdora Idlibê vedikişê. Xalên xwe vala dike li wê derê bê ku agahdarî di raya giştî ya Tirkiyeyê de jî hebe. Lê gefan li Rojavayê Kurdistanê dixwe zêde kiriye asta gefan. Gelo Tirkiye dê bikaribê li ser erdê van gefên xwe derbasî pratîkê bike? Dem baş silav û rêz. Yanî bêguman Tirkiye xwedî proja ki ji yanî ji aliyê yani hundirê Sûrî de proja wê diyar e. Ew proja hanê wê Tirkiye heta jê bê wê hewl bide ku proja xwe pêk bîne û hemû deverê û herêmên ku li ser sînorê dewleta Tirkiyeyê ku bi Sûrî ve girêdayî vala bike û ji xelkê wê guhertek demografî pêk bike û ew kesên ku li cem wî ew kesên çin fesailên çekdar bin çi ew kesên Sûrî ê ku li cem wî û ew kesê ku ji ji deverê di hundirê Sûrî ku tê wan li van deverê ku di bin destê xwe de yanî wan têxê bi alî guhertek demografî û projeya wê a ku ku ev deveraya giş bi seranserî sînorê dewleta Tirkî li aliyê Sûrî projeya ev projeya Tirkî pêk bîne. Tirkî di gefê xwe de yanî cedî bi rastî ji ber me got xwedî projeyê û ev cediyeta Tirkî yanî ev gefê wê Hebek metirsî li cem milet çêdike û metirsîn jî heqekî meşrû e ji ber mesela hîn zelal nebûyî, mesela Sûrî hîn çareser nebûyî heta ku çareserîk siyasî Sûrî neyê danî wê gefê dewleta Tirkiyê wê her wiha pir zêdetir bibe wê bihawilîne bi çawa bi karibe projeya xwe pêk bîne li bakurê Sûrî. Kekê Telal nuha ev gefên ku di çerçeweya projeyekê de Tirkiye dixwaze pêk bênî wekî te nirxand, Niha konjuktura navneteweyî, rewşa navneteweyî her wiha konjuktura navxweyî ya Rojavayê Kurdistanê ku di bin çavnêriya hêzên navdewletî de proseyekî yekrêzî di nav aliyên Kurdî de derbas dibe. Bi serketina vê jî gelo Tirkiye dikare va projeyê xwe li ser erdê derbasî jiyanê bike? Yanî yek ji xwe hêzên navnetewî li vê dekê ne û ev hêzên navnetewî ji xwe bercewendiyê wê li deverê hene li gor wan bercewendiyê wê kar û xebatê dike û têkiliya dike. Heta niha ev hêzên navnetewî jî yanî hesaba hîn ji dewleta Tirkî dike. Dewleteke di nav NATO de ye helîfê hinek hêzin di nav hevpeymana duwelî de yanî tehalif duwelî a ku li Sûrî şerê terorê dike. Ev hêzên navnetewî di baweriya min de Niha ji xwe ev gefê Tirkî çima zêde bûne? Ji tedî rêkeftinek di navbera Tirkî û Amerîka çêbû, rêkeftinek di navbêna Tirkî û Rûsya çêbû. Yanî şerekî din berdewam neke, yanî şerekî dubare neke li bakurê Sûrî û li cihê xwe bisekine. Evaya hişt ku heta niha yanî Tirkî van gefê bi zor dike û van tehdîdê mubaşer dike. Yanî gava dibê ez ez ê Emelîkê bikim dike lê heta niha gefa dike yanî behsa te emelîk neh nekirî ev aya girêdayî bi ew tefahumatê navnetewî çi di navêna Rûsya û Amerîka de çi di navêna Tirkiye û her du dewletê din de be. Ji aliyê lihevkirina Kurdî yanî bera veyan fêm bikin yanî yanî ku lihevkirina Kurdî çênebe wê wê Tirkî şerê me bike ya wê Tirkî li hêviya me be Kurd li hevdû bikin û bêpîroz bû û nema derbas be. Ev ev aya muxaletak di vir de heye yanî Di baweriya min de Tirkî li hêviya Kurdan namîne, xwedî Kurdan dernakeve. Yanî ew dijminê wê di serî de deverê Kurdî vala bike ji xelkê wê û xelkî din bîne vê deverê guhertinek demografî bike. Ti carî Erdogan û dewleta Tirkî nabe hevalbendê Kurda û nabe hevalbendê gelê din. Timî li bercewendiyê xwe, projeya xwe û li ewlehaya xwe yê netewî dipirse. Belê. Kekê Telal di wê çerçeveyê de mişte pirsî ku yek rêziyeke Kurdî di encama vê diyalogê de pêk were yan jî Yek helwestiyeke kurdî ku ew yek dikarê bibê rêgir li planên welatên derdorê li hemberê Kurdistanê yanî ne ku bibê yanî pê têkiliyekê de ku ew naqebûl bikin yanî dikarê bibe rêgir gava ku helwesteke kurdî bi piştgiriyekî navneteweyî hebe. Di wê çerçeveyê de nirxandina te bû. Rast e, yanî belavkirina hêzên siyasî kurdî, ew belavkirina hanê dibê zîîfbûnek ji bo van hêzên siyasî kurdî. Ema lihevkirinin çêbû, diyalog bi ser keve. û Kurdên Rojavayê Kurdistan û Sûrî bi yek helwestî bin, bi yek nerînê bin, baweriya min dibe yanî ho Kurd dibin bihêztir, bihêztir ji bo karibin parastina gelê xwe bikin û ji bo karibe pirsgirêka Kurdî li Sûrî çareser bibe li ser esasekî demokratî û ser esasekî Sûriyeke pêşeroj. Ev diyaloga hanê gotiye hatî yanî yanî Baweriya min de wê hîn berdewam be. Gavnî baş hatiye avêtin di bin çavdêriya dewleta Amerîka çêbûyî ji xwe. Ew wekî hêzeke navnetewî da min ji vê mesela hanê re. Ez dibêm hevkirin çêbibe wê gelekî baş be. Miletê me hebkî rehet dibe. Hêza kurdî bihêztir dibe. Tevgera siyasî kurdî xwe din ser hevdû bi yek helwestî dibe. Ew zîîbûna di aliyê belakirina hêzên siyasî kurdî ew zîîbûn diçe. Ji ber lo em hewl bidin ku em karibin vê diyaloga hanê bi serkeftî berdewam kin û serkeftî biqede û û lêvegera siyasî a bilind a Kurd çêbibe, ew lêveger karibe nûnertiya gelê Kurd di hemû civîn û û tiştê ku ji bo pirsgirêka Sûrî çêdibe ji derve. Belê, spas Telal Mihemed Sekreterê Partiya Aştiyê ku ji Qamişlo tu li gel. Spas ji bo we jî.